Ji beriya ku em dest bi daxuyaniya xwe bikin em hemû hevalan vedixwînin deqeyekê ji bo giyanê hemû şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bêmirin in. Weke tê zanîn û tê dîtin, di tevayê cîhanê de her netew, welat, gel û mirovên jiyan dikin xwedî ziman in. Em ji bîr nekin heta tebayên zindî yên ku jiyan dikin xwedî cûreyekê zimanan in. Ziman nasname, çand, dîrok û hebûna mirov ya li ser rûyê gerdûnê ye. Her zimanek gelek e û mêjûyek e. Ji bo wê, her tim dagirkerî û sîstema serdest ya ku li dijî mafê mirovan radiweste û binpêkirina dike ango dixwaze hebûna netewan tune bikin, sîstema kapîtalîzm a tuneker didin meşandin. Yek ji van welatan jî Îran e ku rejîma wê ya heyî her tim bi sîstem û zordariya xwe bi rêyên cûr be cûr sepandina sizayên dijmirovahiyê li ser gelan pêk aniye. Bi taybet li dijî neteweya Kurd ku her roj kesên ku sîstema wan napejirîne bi awayekî cuda mafê xwe biparêzin yan jî kar û barên siyasî bikin ji aliyê rejîma îro heyî ve têne îdamkirin. Yek ji van kesên ku di van rojên dawî de hatî sizakirin weke jinek mamosta ya zimanê Kurdî Zara Muhemed a 29 salî ku weke çalakvanî çalakvaneke aştiyane li pêş bû. Zara Muhemed di heman demê de endama Desteya Rêvebir a Meclisa Nûjîn bû. Di 23 ê Gulana 2019 an de di serdegirtina mala wê de hatibû girtin. Lê Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê ragihand ku Dadgeha Şoreşê ya Îranê ya parêzgeha Sinê bi îdaya ku li dijî ewlehiya neteweyî kar kiriye 10 sal sezayê girtîgehê li mamostaya zimanê Kurdî Zara Mihemed hate birîn. Ji bo vê em jî weke mamostayên Wargeha Penaberan a Şehîd Rûstem Cudî li dijî vê kiryarên ku ji aliyê rejîma Îranê ve li ser mamosta Zara hatî birîn weke bêmafî, binpêkirina zimanê neteweyê neteweyekê û her wiha tunehesibandin û hebûna zimanê Kurdî dibînin. Ji bo vê em vê nêzîkatiya rejîma Îranê şermizar dikin û bang li raya giştî, Sazî û dezgehên peywendîdar dikin ku ji van kiryaran re bêdeng nemînin û bibin xwediyê helwest. Zara ne bi tenê ye, em li pişt zaran û em hemû zaran e. Bila her kes baş bizane ziman nasnameya me ye û em ê nasnameya xwe radestî tu kesî nekîn. Bijî zimanê Kurdî, bijî piştgiriya ji bo zimanê Kurdî, bijî Serok Apo, 20 ê heyva heft 2020. Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, Komîteya Perwerdê. Bijî zimanê Kurdî, bijî zimanê Kurdî, bijî zimanê Kurdî, bijî Serok Apo.